Di nav Tirkiye de jî bitir ji çar mehan çend bajarên Kurdan bûne meydanên şeran. Li Cizîrê bi dehan kes hatine kuştin û raport radigehînin ku gelek ji wan hatine sotin. Egerçî hikûmet dibêje ew operasyon li dijî pkk ne lê Amnesty International daxwaza lêkolînan dike li ser qurbaniyên sivîl. Vîdeoyên hûn dibînin ji nav kolanên Cizîrê gihane me. Ev bajar bûye meydana şeran. 72 roj in leşkerê Tirkiya ketiye Cizîrê û dibêje ew operasyon ji bo jinavbirina pkk ye. Ne bes li Cizîrê belkû leşkerê Tirkiya ev operasyon li çendîn bajar û herêmên diyên Kurdan dest pê kiriye. Raportên cuda hene ku pitir ji 200 medenî asê mabûn, leşkerî dora wan girtibû kes ji wan rizgar nebûye. Va 15 20 rojê dawî de 180 cinaze yê ku piraniya we komî bi tomarî hatine şewitandin hatine qetilkirin. Vê gavê ji 180 cinazeyî tenê 25 têne nasîn, têne teşhîskirin yê dî tev ji ber ku şewitîne nayên naskirin. Hovîtiyeke mezin heye li Cizîrê vê gavê em karin bêjin 70 roja her roj sûcê mirovahiyê sûcê şer hat kirin. Bi gotina endamê Perlemanê Tirkiya Feysel Sari Yildiz, termên ku gihane nexweşxane hatine sotin û nahên naskirin. Çavdêriya Mafê Mirovan dibêje, divêt lêkolîn bêne kirin. Gelek giring e ku kelaştina leş bi diristî bê kirin û bizanin ka egerê di van mirina çi bûn. Bo bersivdana pirsiyarên ku di vî demî de di nav civaka kurdî de tên kirin, ya pêdiviyê vekolîneka dirist û serbixwe li ser mirina van kesan bê kirin. Xelkê Cizîrê bajar çol kiriye. Piraniya 120,000 xelkê wê derketine û derbeder bûne. Wêraniya li Sûra Amed Diyarbekirê bûy ne kêmî ya Cizîrê ye. Ew jî bûye meydana şeran. Raporteke Amnesty International dibêje pitir ji 150 kesan tê de hatine kuştin û pitir ji 1000 medeniyan di bajar de asê mane. Û ji bo bersîngirtina karên çekdarî jî xelkê wê rû bi rûyî polîs û hêzên ewlehiyê dibin.